Ev demê we û her demê we baş bin temaşevanên hêja. Bi we re ya Rogeş Yasîn û bernameya Gotinên Kurdî. Û niha jî xeleka duwem ji bernameya me dest pê dike. Merheba ji te re. Çavê min hele wela çavên xwe. Çawa yî? Elhemdulillah tu baş bî hema. Abê dikare xwe ji me bidê naskirin? Navê min Hêmin e û xelkê kampa Qoştepa me. Ser çava lo sela. Hêmin bernameya me bi navê Gotinên Kurdî ne. Ez ê gotinekê ji te pirs bikim gelek cara em wê gotinê em di jiyana xwe ya rojane de em bi kar tînin bes gotinek erebî ye. Wata wê yan jî mana wê bi kurdî çi ye? Ez ê ji te pirs bikim. Gotina aîla bi kurdî çi ye? Malbat. Malbat. Bijî ji te re perseva te rast bû. Ev diyarî jî bo te. Gelek spas. Merhaba ji te re. Çawa yî? Baş sağ ol. Çawan? Dikare xwe ji me bidê naskirin? Ez Yehya min ji Dirbêsiyê. Ser çavan û selam. Yehya bernameya me bi navê Gotinên Kurdî ne. Gotina me hene gelek caran em jiyana xwe ya rojane de em bi kar tînin bes gotinek erebî ye. Beramberî wê ew wata wê yan jî mana wê bi kurdî heye. Ez ê ji te pirs bikim eger te zanî. Gelek caran em bêjin daîmen. Gotina daîmen çi ye bi kurdî? Her dem. Her dem ew her wiha. Baş e perseva te rast bû saet xweş. Ev diyarî jî bo te. Merhaba ji te re. Çava li ser. Çawa yî? Sax be çawa yî? Sax be. Dikare xwe ji me bidê naskirin? Hizbiya Nûrî. Ser çava Hizbiya. Baş e bernameya me bi navê Gotinên Kurdî ne. Gelek cara em gotina bi kar tînin di jiyana xwe ya rojane de bes gotinek bi erebî ye. Wata wê yan jî mana wê bi kurdî heye. Ez ê ji te pirs bikim eger te zanîbû tê persevê bê. Gelek cara em dibêjin qundera. Qundera bi kurdî çi ye? Pêlaw. Pêlaw. Bijî ji te re. Saet xweş. Ev diyarî jî. Bo te gelek spas. Merhaba ji te re. Ahlen ser çawa. Çawa yî? Sax be Rebî baş be. Dikare xwe ji me bidê naskirin? Ez xemgîn im, xemgîn Mehsin Tewar e ez gundê Xirbedî bûm. Ser çava xemgîn. Baş e bernameya me bi navê Gotinên Kurdî ne. Gelek gotin hene em di jiyana xwe ya rojane de em bi kar tînin bes gotinek erebî ye. Mana wê yan jî wata wê bi kurdî çi ye? Ez ê ji te pirs bikim. Gotina fennan bi kurdî çi ye? Fenan hunermend. Hunermend bijî ji te re. Pirsava te rast bû. Ev diyarî jî bo te. Gelek spas. Belê temaşevanên hêja niha jî mêberê xwe bidin ba beşdarekî nû. Merheba ji te re. Ana ser çava ser serê. Çawa yî? Baş im sax rehmet lê bavê te. Kare xwe ji me bidê naskirin. Navê min Diyar Îso ez ji gundê Kevrê derama. Ser çava li sela. Baş e Diyar bernameya me bi navê Gotinên Kurdî ne. Gelek gotinên me hene em di jiyana xwe ya rojane de em bi kar tînin bes gotinek erebî ye. Beramberî wê gotina bi kurdî heye. Ez ê ji te pirs bikim eger te zanîbû. Gotina heq. Maf. Maf. Bijî ji te re perseva te rast bû. Ev diyarî jî bo te. Gelek spas. Temaşevanên hêja, niha jî me berê xwe bidin ba beşdarekî nû. Merheba ji te re. Serçavayî sala. Çawayî? Çawa çawayî? Çawê, dikarê xwe ji me bidê naskirin? Navê min Hewlêr e. Serçava Hewlêr. Baş e, bernameya me bi navê Gotinên Kurdî ne. Gelek gotinên me hene em di jiyana xwe ya rojane de em bi kar tînin, bes gotinek erebî ye. Wata wê yan jî mana wê bi kurdî çi ye? Ez ê ji te pirs bikim. Gotina kîs. Kîs bi kurdî çi ye? Te bizanî. Nizanî? Pekî pê fikira. Baş e. Ez ê ji bira ji te re zelaltir bikim. Gotina kîs wata wê bi kurdî tûrik e. Baş e ez ê gotineke dî ji te pirs bikim. Gotina şema. Şema mûm. Mûm e bijî ji te re. Saet xweş. Ev diyarî jî got a. Belê temaşevanên hêja, bi vî rengî em gihiştin dawiya xeleka xwe, ez bi hêvî me got dilê we bû, li benda me bin, îna werê bi xelekek din û gotinên din. Her şad bin. Ev demê we û her demê we baş bin temaşevanên hêja. Bi we re ye Rogeş Yasîn. Here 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 here. Baş e ez ê gotineke dî ji te pirs bikim. Gotina kîs. Kîs çi ye bi kurdî? Baş e. Diyar bernameya me bi navê gotinên kurdî ne. Gotine.